عزیز خمجوین آلمانیا د دربارê Kobanê de ev bajarê gobû keleh û bû sîmboleka Kurdî, sîmbola berxwedanê û yekîtiya Kurdan. Dikarim hestekê xwe bînim ziman berî her tiştî ez ewan pakirawanan wan şehîdên Kurdan bi bîr tînim. Xwedê wan bi dilovaniya xwe şad bike û serê me ji ber wan bilind e. Wan xizmetek rajeyek ji miletê xwe re yek mezin gelekî kirin. Bi hêvî me got em destê xwe ji Kobanê bernedin û em destê xwe ji hevdû bernedin. Yekîtiya me ew serketina gelê me yê. Me dît gava got pêşmerge çû bi hewara birayên xwe yê ve ji dihokê tabza xwe ta sînor derbas kirin li Kurdistana Bakur û heta gihan Kobanê. Ew pêşwaziya mezin got miletê me ji wan re kir di nêrîna me de ew çaktirîn baştirîn name bû ji dijminan re got miletê Kurd zindî ye û tu kes ewî naxîne. Miletê Kurd îro roj bûyî sîmbolek li cîhanê. Gerek em vê ji dest xwe bernedin. Çawa bûyî simbol? Bûyî simbola berxwedanê, bûyî nimonak ku li dijî teroristiyê, ku li dijî xêrnexwazayê. Berê miletê me bê pişt bû. Em îro dibizanin got miletê me pişta wî heye û me dît êrîşa teroristên Daişê li ser Kurdistanê Iraqê gava çêbû bi dehan dewletên cîhanê piştgiriya miletê Kurd kirin û gotin nabe got Kurd bi tena xwe bimînin. Di nêrîna me de ev serkeftina dîplomasiya Kurdî ye. Di nêrîna me de ev serketina berxwedana miletê Kurd e. Miletê Kurd li ber xwe da û giha encamê û encam jî goberê me digot ji çiyapê ve kesek dostê Kurda tune îro em dibêjin cîhanek li pişta me ye. Bi hêvî me em destê xwe bidin hevdû ta kes nikaribe pişta me bide erdê. Eger em destê xwe bidin hevdû bêguman wê miletê me biserkeve. Serketina miletê me di rojhilata navîn de li ser Daişê û li ser çeteyan ew ya gavek me giring e û mezin e bi aliyê azadiya Kurdistanê. Kurdistan li ber rizgarkirinê ye. Eger perçak ji Kurdistanê rizgar dibe, serketina her sî perçê dibe. Kurdistan bi van sînorê ku hatine navbera me dayîn bi vê çûna pêşmerga bi aliyê birayê xwe yên şervanên YPG ku li Kobanê bêhtir ji çil rojî dibin dorpêçkirinekê de ne, ew ê sînor şikandin. Miletê Kurd êdî di cîhanê de di kolanên Awropa û Amerîka de bi xwepêşindanan derdikevin û bi serfirazî xelk li wan dinarin bi wê rometê bi wê buhayê. Û sibe roj, roja piştgiriya Kobanê ya cîhanî ye. Bi hêvî me got miletê Kurd hêj destê xwe bide hevdû û bes e ev parçebûn. Di hevalên hêja ez ê çend gotina di derbarê Kobanê de û Rojavayê Kurdistanê ji we re bibêjim. Ji girê koçeran heta bi girê spî dar û ber jî Kurd in. Ji girê koçeran heta bi girê spî dar û ber jî Kurd in. Saîd Axayê Deqorî, Newafê Hesenê Millî, Naîfê Paşê, Hoza Kîkan, eşîrên Kurdan, hem şerê Kurd û Cibûriyan li navçeya navîn Hisko û Xelifden ew beranê serbimast ji mêrxasên Kobaniyan heta bi şêr û pilingên Efrînê kê xwe li ber hêza me girt. Ey evîndarên Rojava, ey qehremanên kozik û çeperan, roj ji xwîna pakirawanên me simbil dide. Welatê Nesrîna Mihemedşêxo, hey evîn, ey hûnandina xalîçeya azadiyê, kî dibêje em têk diçin, kî dibêje em têk diçin, ey qehreman, ey qehreman, kî dibêje em têk diçin. El-Nesra, Xwedê la yensirha, Xwedê we bi ser nexe. Daişê wê têk biçe, Daişê wê têk biçe wek ewrê reş diçe. Ruhnîtê, rîgemarno, xaka pîroz xaka me ye. Rîgemarno, xaka pîroz xaka me ye. Çete bê yefşin û bê derfetin, terorîst bê derfetin. Xortên me, keçên me, zarokên me azadîxwaz in. Bê dudulî li cengê me bêjimar azadîxwaz in, azadîxwaz in, azadîxwaz in. Zor spas bû we.